Li bajarê Qamişlo jî Tevgera Ciwanên Şoreşger û Saziya Malbatên Şehîdan bîranîn ji bo 18 şehîdan li dar xistin. Merasîm beşdariya bi dehan kesî li Pekrewangeha Şehîd Delîl Sarûxan pêk hat. Endamê Meclisa Malbatên Şehîdan Miheydîn Hesen axivî û anî ziman ku şehîdan bi keda xwe rêya azadî û têkoşînê ronî kirin. Hesen soza domandina rêya şehîdan da û bal kişand ser destkeftiyên ku bi saya wan hatine bidestxistin. Endamê Meclisa Ciwanan a PYD'ê Ehmed Ednan Ezîz jî soza domandina rêya şehîdan da. Di dawiya merasîmê de mûm li ser gorên şehîdan hatin pêxistin. Sekna însan tê ser gora şehîd, sozê xwe bi şehîd re nû dike, ji bona tekoşîn û berxwedaniya xwe berdewam bike. Îro erk ser milê her kesî ye, destkeftiyên van şehîda em biparêzin. Îro ev erk ser milê her kesî ye. Dijmineke rehm û şefeqet tune ye. Tim jî pîlanê qirêj dubare dike dixwaze vî gelî tune bike. Lê bila baş zanibe. Ew îrada vî gelî ti care nayê şikandin. Berxwedaniya vî gelî ê ti. Û em wek ciwan yanî em soza xwe nû dikin bi van şehîdan û hemû şehîdên Kurdistanê yanî em wek ciwan yanî heya pişkek xwîn di laşê me de hebe em ê li dû rêka van şehîda bin û em ti carî xwîna wan li erdê nahêlin û em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Got sekna însan.